Li bajarekî dorpêçkirî, li Kobanê, tevî ku di dorpêçê de ye, keç û xortên wê însiyatîfa destê alîkariyê ji çiyê ku li cem wan heyî dest pê kirine. Temaşevanên hêja li vê navendê bi dehan keç û xortên Kobanî ji bo xelkên koçber yên Kurd yê li bajarê Kobanê ji her malekî Kobanî ku çi alîkarî li ba kê hebe bi vî awayî kom dikin û derbasî her malbatekê dikin. Gelekî zor û zehmet e ku di rewşeke dorpêçê de ti îmkaniyê di dest xwe de heyî ji bo koçberan pariyek nan li hevdu parve bikin. Va însiyatîva destê alîkar e. Însiyatîveke ku 2023 de dîsa dihate destpêkirin ji bo gelê Şehbayê. Îro careke din e em ji bo gelê xwe çêdikin. Ev tiştekî wijdanî ye. Divê her kesekî ku Kurd be xwedî li Kobanê derkeve û li vî gelî derkeve. Ji xwe bi xwe gelê Kobanê gelekî camêr e. Yanî her carê xwedî li hev derdikevin. Tevî em dorpêçe dane parî ji devî xwe derdixin û didine ê hevalê xwe û birayê xwe yê pêwîst. Em bîtirî şeş rojan me dest pê kir. Li vê derkê me kamil tiştê xwarin û vexwarin teqdîme milet kir. Bi şekil am miletê em bên ji bajarê Reqayê, Tebqayê ê ku Kurd hatinî Kobanê em wan re musaedeyê alîkariyê didine wan. Bi taybet virê bû şeş rojane wela milet me re qesir nekir. Bi taybet miletê Kobanî jî ê ku li dervayî bajêr û hundirî bajêr. Erê bîtirî 400 malî me li virê dekê razî kirin û em nêv bajaran de ketin, nêv Kobanê de ketin. Me hal dît çi ketine çi halî ye. Hînek hene di dikanan de ne, di makînan de radikevin, di mekteba de. Aha we.